Deselatdarîya Îranê hewil didit alîkarîyên mirovanî bo hezaran qurbanîyên erdhejîna roja Yekşembê berhev biket. Navenda erdhejînê li nizîkî bajêrê Helebçeya Herêma Kurdistana Iraqê bû, lê ziyana here mezin ber bi deverên Kurdan di nav Îranê de keft. Erdhejîna bi hêza 7.3 li ser pîvana Richter 503 kes li Îranê kuştin û pitir ji 7000 kesên dî bê mal û war hêlan. Înca bexşê Ezgile. Ev bajarkê Ezgile ye. Navenda erdhejînê li vêrê bû. Wek ku dibînin malên me bi temamî wêran bûn û heta niha çi alîkariya me nehatiye kirin û ne mexîvet hene. Zarokên me jî ji serma dilerzin. 14 herêmên Îranê keftine ber erdhejînê, ziyana here mezin bi bajêrê Kermenşah û Serbîl Zihav keft, ku piraniya qurbaniyan ji wê deverê ne û nîveka 3000 xaniya bi temamî wêran bû. Hikûmeta Îranê dibêjit pitir ji 12,000 xîvet hatine dabeşkirin. Serokê Îranê Hesen Rohanî soza alîkariya lezgîn da li demê seredana wî bo bajêrê Serbîl Zihav ya wêran bûyî. Di riya me da bû vêrê me gelek qurbanî dîtin û gotin me pêdivî bi xîveta heye. Em dê her alîkariyeka pêdivî û xîveta pêşkêş bikin û em dê qerebûya hemû wan kesan bikin ewên malên wan heriftîn. Lê Serbîl Zihav ya dikevte ber kenarê çiyayên Zagros, tîmên hewarhatinê bi maşînên giran karî bo helgirtina paşmayan û rêvekirinê bo gihandina alîkariyên mirovanî dikin. Ev devera zêde wêran bûy behreke ji projeka hikûmeta Ehmedînejad ku xanî bi bihayê 20 milyon tîmenan bo xelkê hejar dirust kiribûn û niha guman li ser saxlemiya wê projê heye. Avahiyên dî nêzîkîn malên me çi pê nehatiye, ji ber ku kertên taybet ava kirin. Lê xaniyên projeya Mehr her nav e. Diviya bû me deynê xanî daba û min bi xwe kar nebû. Ne min deynê xwe da û niha jî mal wêran bû û me çi nema. Li aliyê Herêma Kurdistana Iraqê hejmara qurbaniyan zor kemtir e ku 7 kes jiyana xwe ji dest da û 500 kesên dî birîndar bûn. Bajêrkê Derbendîxan kefte ber ziyana here mezin. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê Nêçîrvan Barzanî seredana bendava Derbendîxan kir û digel karbidestên bendavê kom bû. Ewên dibêjin tirs li ser herifandina bendavê niye. لا يوجد خطر. Çi tirs li ser herifandina bendava Derbendîxanê nîne. Lê sistiyeka keftiyê. Pêdivî bi çêkirinê heye û em dê daxwaza kompanyaka rawişkar bikin da helsengandinê di rewşa bendavê da bikin. Kamera qehwexanekê li dema erdhejînê li devera Şarbajêra Silêmaniyê tomar kir. Xelk bi tirs û sem berew dergehê qehwexanê revîn. Xudanê qehwexanê dibêje: بوومەلەرزەیەکی زۆر بەهێز یای لە کافتریاکەمان بۆی جامشکانێک و تر خەڵک شپرز بوو. من خۆم باوەڕم بە وەزعەکە ناکرد، بەڕاستی لەژێر مەشتیوام نەبینی بوو. ئیتر تێک ڕژانێ دروست بوو، شتەکانەکە و مێزەکانەکە و یاری ئۆکەیەکانەکە و خەڵک هەمووی ڕاکردە دەرەوە، دەنگە دەنگ دروست بوو، هەنێ شوشتی واشکا. یعنی کاتەکەی تۆزێ زۆر مایەوە، بۆ من یەکەم جارم بوو لە ژیانما شتێکی وا بینم، تووشی شۆک بووم. کاربدەست لە عێراق و ئیرانê diger rêxistiyên sivîl hewl didin hewangehên demkî bo xelkê peyda bikin, alîkariyan bigehîne qurbaniyan û elektrîkê û hêlên telefonê yên qutbûyî vegerîn neve. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.